Di peymana Şamê û Hesedê de kî serkeft û kî têkçû. Di dehê Adarê de peymana di navbeyna Serokê Hesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Rêveberiya Demkî ya Sûriye Ehmed Şara de hat îmzakirin. Ev peyman ne peymanekê dawiyê ye û encamê diyar nake. Lê tiştekî misoger heye ku ev peyman ne peymaneke serkeftinê ye ji bo Kurdan. Di vê peymanê de sê xalên bingehîn ên ku bi Kurdan ve girêdayî hene. Yani xalên yek, du û çar hene. Lê belê mixabin, ev çar xal û tiştên ku ji bo Kurdan tên xwastin, ne li gorî xwîna ku Kurdan di 13 salên dawiyê de li Rojava rijandiye û keda ku daye ye. Di vê peymanê de mafên xwe bi rêvebirina Kurdan ne hatiye naskirin. Di dehê Adara sala 1970 de yani berî 55 salan heta dema ku her kes li dijî Kurdan bû di peymana ku hatibû îmzekirin de jî ji bo Kurdan xweserî hatibû pejirandin û mafên Kurdan hatibûn parastin. 55 salan paşê di peymana ku Mazlûm Ebdî û Şara li Şamê îmza kirin de behsa biçûktirîn mafê xwe bi rêvebirina Kurdan jî nehatiye kirin. Di peymana ku hatiye îmzakirin de Kurd ne wek netewa an wek millet belkû tenê bi wek civak hatiye pênasekirin. Her wekî mêrû û moz jî civakin. Lê belê Kurd xwediyê ziman û çandekî dewlemend û teybetin û milletekin. Ji bilîvê dewleta Sûriyeyê bi navê Komara Erebî hên jî xwe neguherandiye. Di peymanê de ji Kurdan ra mafên takekesî di nav dewleta Sûriyeyê de hatiye dayîn. Niha Wezîrê Karên Derveyê Sûriye Esad Şabanî jî Kurdê Hesekê ye. Lê ya girîng ne mafê takekesî ne. Di vê Kurd wekî millet xwe bi rêve bibin. Li gorî xala çaram a peymanê çavkaniyên Rojava dê ji hêla hikûmeta Şara ve were bi rêve birin. Ango ku 12 salin xweser bû û wek nîv dewlet tev digerîn êdî ew pêvajî û bidawî bû. Gotinên berdevke Hesedê Ferhat Şamî û kesên din ên ku dibêjin mafê xweseriya me dê berdewam bike nikare peymana nivîskî biguhere. Ew tenê ji bo astenkirina berteka gelê Kurd e. Hûn li kîjan alî lê binêrin di vê peymanê de ji bo Kurdan serfiraziyek tune ye. Lê belê Kurd hîn jî dikarin vê rewşê sererast bikin. Ji bo vê yekê ev sê tişt girîngin. Yek, divê rêveberiya Rojava li ser van xalaguhê xwe bide rexneyên ku Kurdan kirine û di pêşerojê de li gorî wê xwe tevgêr bike. Nêzîkatiyên egoîst û teng wek ez her tiştî dizanim, ez baştir dizanim, nikare Kurdan ber bi serkeftinekê ve bibe. Du, niha li ser Rojava du metirsiyên mezin hene. Yekem, Türkiye'ye ya duyem jî Ocalan e. Herkes divê bizanîbe, xetta siyasiya Ocalan, xetta mîsaka millî ye. Ji bilî vê di nav Rojava de teoriyek bi navê Ruhê Eşme derê xist û dixwast Rojava bi Tirkiye ve bêgirêdan. Di rastî de bi vê peymanê Amerîka û Fransayê bi awayekî demkî jî be xetta Tirkiye Ocalan bloke kir. Ev aliyê herî baş ê vê peymanê ye. Sê, bêşansiya herî mezin a Rojava ew e ku aktorên serekê yên siyaseta navendî ji hêla PKK Ocalan ve hatine perwerdekirin. Ji ber vê yekê ew ne wekî Kurdistanî tevgîr dikin û li ser daxwazên Kurd û Kurdistanê ne bi awayekî rêkûpêkin. Divê ev rêbaz were ji nav birin. Rojava çi qas ji Ocalan û PKK dûr bikeve dê ew qas jî nêzîkî Kurdayetê û serkeftinên Kurdan bibe.